ما عنديش ملكة. Hevalên azîz bi xêr hatine, hoş geldiniz. Îro em niha ji bo sedsaliya serhildana Bitlis û Hîzanê kom bûne. Em li ser serhildana Bitlisê biaxivin. Mêvanê me wek we dîtê Profesor Doktor Celîlê Celîl, sosyolog Yaşar Abdüsselamoğlu, dîroknas Doçent Doktor Mehmet Demirtaş, Abdulbasit Seyda, nivîskar Nevzat Bingöl û Burhan Amil li vir ji bo serhildana Bitlisê hatine. Ez ji wan re jî dibêjim hûn bi xêr hatine, ser seran serçewan hatine. Bugün burada Bitlis ayaklanmasının 100. yılında sebep, sonuç ve etkileriyle Bitlis'e, Kürt tarihine nasıl etkileri olduğu üzerine misafirlerimizle birlikte, sizlerle birlikte konuşacağız, tartışacağız. Sebepleri nelerdir, sonuçları neler olmuştur, etkileri neler olmuştur, bunlar üzerine konuşacağız. Katılımcılarımız Profesör Doktor Celil Celil, Sosyolog Yaşar Abdüsselamoğlu, tarihçi Doçent Doktor Mehmet Demirtaş, yazar Nevzat Bingöl, Abdülbasit Seyda ve Burhan Amir'in katılımlarıyla bu konuyu konuşacağız. Bildiğiniz gibi 1914'te İttihat ve Terakki hükümetine karşı Mela Selim, Şeyh Şabedin ve Seyit Ali önderliğinde bir ayaklanma gerçekleşmiştir. Bu ayaklanmanın hiç şüphesiz Kürt tarihine çok büyük etkileri olmuştur. Bunun artı ve eksileri mi diyelim artık, bunlar üzerine bir konuşma gerçekleştireceğiz bugün. Katılımcılarımızla birlikte, sizlerin değerli sorularıyla birlikte bugünün güzel sonuçlanacağını ümit ediyoruz. Hoş geldiniz. Konuşmanın öncesinde saygıdeğer misafirlerimize belki hoş geldin demek için Bitlis Belediye Eş Başkanımız Hüseyin olan kısa bir belki konuşma yapmak isteyecektir. Kendilerini buraya davet ediyorum. Mêvanê aziz, mamoste me delal, hûn hemî bi xêr hatin ser sere, ser çavan. Bi rastî dîroka Kurdistan da gelek serhildan heye, gelek şer heye, gelek qirin heye. Lê belê em elî rast zanin ku heta îro dîroka Kurdistan da 29 car serhildan kirine. Kurd tu carî bindestî, koletî qebûl nekirine. Serhildana Bitlisê jî sedsal e, îro sedsal wî ye, îsal sedsal wî ye. Em evî rind zanin ku serhildana Bitlisê de jî gelek şer çêbiye, gelek alxandin çêbiye, lê. Piştê wan şeran jî, piştê wan aliqandan jî ew ê ku me aliqandiye, ew ê ku li me zulm kiriye, ew ê ku her awayî bi me zordarî kiriye. Îro jî navê wan li kolanên me ne, li der û dorê me ne. Lê em evî jî bawer in piştê van, piştê îro, piştê van salan, piştê ku em şiyar bûne, Kurd şiyar bûne, îdî ne evî koletî, ne evî bindestî, ne evî zulmî qebûl nakin. Û ew ê heta îro, heta îro ew ku me alixandiye, me darizandiye, me me zulm kiriye, em dê îdî ne navê wan û li van kolanan, li van bajaran nahêlin û em dibêjin em jî mîna gelê hemî dinyayê, gelê hemî dinyayê em dê xwe serfiraz kin, ber bi azadî ve em dê biçin. Ji bo wî qasî em dixwazin ev bername jî Dîroka Kurdistan de bi vî çirûskek ronîkirina wî de ez wisa jî bawer im ev bername dê gelek fikr û raman bide me. Em carek jî ji we hemiyan re dibêjin bi xêr hatin. Em carek jî ji mamoste xwe re serkeftin dixwazin. Bi xêr hatin ser çavan hatin. Sayın İş Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de e, Tatvan Belediye Başkanımız Fethi Aksoy e, konuşmak üzere sahneye davet ediyorum. Birbirinden çok değerli, kıymetli konuklar, hepinizi saygı, selam, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bitlis ayaklanmasının 100. yıl münasebetiyle Sayın Yaşar Hocam'ın tertiplemiş olduğu bu konferanstan dolayı kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sayın Hocam bu yıl Bitlis Sempozyumu olarak yine gerçekten 3 gün devam eden bir çalıştay yaptılar. İlk gün ve son gün ben katıldım. Bu çalıştayda son derece keyif aldım, zevk aldım ve bilgilendim. Bundan dolayı da kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sayın Celil Celil hocamı gerçekten ben çok merak ediyordum. Daha önce Kürdistan tarihinde 13 Yaprak adlı bir kitabı vardı. Değerli dostum, eski Kürt Enstitüsü Başkanı Sayın Hasan Kaya Bey'in tercüme etmiş olduğu bir eserdi. O zaman Bitlis'le ilgili o şanlı ayaklanmayı o kitaptan öğrenmiştim. Rusya'daki sürgünleri o kitaptan öğrenmiştim. Dolayısıyla gerçekten çok bilgi verici, ufuk açıcı bir kitaptı. 184 sayfalık bir kitap tahmin ediyorum. O gün bugün merak ettim hocam. Bugün ilçemize teşrif ettiler. Bundan dolayı gerçekten bahtiyarım. Son derece mutluyum. Bu konferansın gayet güzel geçeceğini ve bize çok anlamlı bilgiler vereceğini ümit ediyorum. Buradan katılan tüm değerli katılımcılara saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık diyorum, hürmetlerle. Spasdar im. Niha jî Hevserokê HDP'ya Tetwanê Bedirxan Epêzdemir wê ji me re xeftinekî bike. Kerem ke mamoste. Xwişk û birayên ezîz, mêvanê bi rûmet, hûn hemî bi xêr û selamet hatin, ser çave hatin, hatine welatê Yusuf Ziya Beg, hatine welatê Bediüzzeman Seîdê Kurdî. Ez îro pir bextiyar im, pir kêfxweş im ku konferansekê hewa li vir dicivê sedsala serhildana Bilîsê li vir bi saya mamosteyê xwe carekê dî şîrove dikin û bîr û baweriyê xwe nû taze dikin ji wan ders û sûda hiltînin. Kêfxweşiyekê min ê gelek kêdî heye noqtê giring ji bo min bibexşînin ku mamosta Celîlê Celîl berî 30, 35 sal me hev nas kir îro bû nesîb ku me li Tetwana Rengîn hev dî û em bikaribin jê re xizmet bikin bi taybet ez jê re. Û ji Ebdulsemed Seyda gel ku welatê wî ye ji Hêzan kurê Mela Fethullahê me alimê me yê hêja ye di nav me de em bi wan bi rastî jî serfiraz in bi taybet ez ji wan re xêratin didim. Ez navên zemanê we zêde nedim lê divêm noqteyê biçûk ji we re bêjim. Em em pir bextiyar in ku îro akademîsyenê me dîroknasê me hene. Em pirs û pirsegirikê xwe ji van akademîsyen û ji van dîroknasê xwe fêr dibin. Çunkî dîroka me hatiye tehrîfkirin, dîroka me hatiye redkirin, înkarkirin, berevacîkirin. Lê îro saya van zanayê xwe de, saya van alimê xwe de em ê rastiya dîrokê fêr bibin. Sedsala serhildana Bilîsê ji van roja di vê pêvajoyê de pir giringtir e. Hûn dizanin ku îro Kobanî dişewitê, îro Şengal xwîn dirjînê, îro miletê me di bin zilm, zordarî û yekê nedîtî de nedîtî heye. Noqta diduya ku van roja rojane ye, mesela Dêrsim bi rengekê hovane tê munaqeşekirin, ji ilim û ji zanistiyê dûr bi mantiq û tebîetê red û înkarê. Tê holê û li ser axa me, li ser coxrafya me kes û kûs û siyasetmedar divên xwe tetmîn bikin û miletê me derî li wan digire, rûreşiya wan, şermezariya wan disa şerm nakin têne Kurdistanê, têne Dêrsim. Dor Dêrsim miletê Kurd ew toqata ku avête xwînxwara, avête Baxçelî, Hêja rûyê wî nagire, temaşa me dike û xebera ji me re dibêje. Ev di dîroka însanetiyê de Hîtler, Mussolini jî bi vî rengî tena kiriye yekê. Em zalima, zulma wan, rûreşiya wan carekê dî bi tundî protesto dikin. Hêvîdar in ku miletê me xweyîn xwe derkevê, yekîtiya xwe saz ke, biratiya xwe saz ke, weka vê tabloyê her kolanê de her cî bê vahe û dengê xwe bi rê û rêbazê demokrasî û mafê însanî û mirovî û bi heqê çarenûsî bi zanetî bînê ziman. Ez pir bextiyar im bi rastî ku îro siyaset riya siyasetê teknokratê me, akademîsyenê me, dîroknasê me vedikin. Em minetdar in ji wan re. Em weka Partiya Demokratîk ya Gelan şavê Tetwanê ku em vê mêvandiya rê dikin pêşdar dibin, serfiraz in. Îşala di rojê gelek baş û xweş de em hemî bi hev re weke Tetwaniya em ê gelek mêvanê xwe yê dî jî mêvanê bi rêz mêvan bikin û em ê di xizmeta wan de bin, em ê pirs û pirsegirkê xwe bi rê û rêbazê biratî, wekhevî li rê aşîtî de safî bikin û tê tu dilê birayekê me li Tetwan û Bedlîs û li dor û tiraf û li Kurdistanê nemîne, em ê bi hev re yek bin, yek dil bin, yek kul bin, kul bin û em ê sûda Yusuf Ziya Beg bîne cî. Ew Yusuf Ziyayê Begê ku Gök Meydan gava hate elqandin, jê pirisîn, gotin, gotina te yê dawî çi ye? Bi tirkî got, Ne mutlu bana ki ben bu yüksek yerde bu alçak insanları seyrediyorum. Ew Yusuf Ziya Begê ku ku got rojek bê di her binê kevrê li Kurdistanê de di binê wî kevrê de tê şêrekê Kurda hûn ê bibînin û tê Yusuf Ziya zêde bibin. Em serfiraz in. Îro neviyê Yusuf Ziya, îro kurê Yusuf Ziya, îro gelek Yusuf Ziya hene. Kurd têbigihêjine merama xwe, têbigihêjine armanca xwe. Ez we bi dil û can silav dikim, serketin dixwazim konferansa we. Em spasiyê xwe dişînin Rêz Bedirxan Epözdemir re. Niha gelek mêvanên me ji derve hatine jî hene, ji ne ku ji Bilîsê ne. Em ji wan re carekî din dibêjin hûn bi xêr wan hatine. Ji ber ku hûn nirxa Bilîsê dizanin, degera wê dizanin. Niha jî mêvanek me ji Amedê hatiye ji Hereketa Azadî Parêzer Sidqi Zîlan. Em dixwazin wî jî gazê qadê bikin. Kerem bikin mamoste. Bismillahirrahmanirrahim. Ez dixwazim bi dimilî biaxivim bi hurmeten ji bo ku min bihîstî û piçûkî de mala serê wî dimilî digotin. Belê, şima heme xeyr omey. Ina civîna ma înşallah bibo wesîleyê xeyr û bereketê û gencê ma Mala Selîm û hevalê yê Ayşe Hîlo heme nas bikê. Ina mesela zaf mesela muhîm a, sedsala hûn şima zonî sedsala ser wêrta û însonî hêja henî ewta keda înan ware de esta. Ma înşallah îstîfade bikê. Û Tatwan, Bitlîs, hetonî Agirî, şima zonî heme cayê Kurdistanî şehîd tede estê. Ne ma şînî hadîseyê Mela Selîmî xo vîr bikî, ne ma şînî hadîseyê Dersimî xo vîr bikî, ne Şêx Seîdê Pîranî xo vîr bikî, ne ey Berzanî, ne ey Qadî Muhemedî ew ne ay mucadeleyo ke eyro beno. Ma heme ci hurmet kenî, çi dîndarî benî, çi sekuler benî, çi ay bîn benî. Ma Kurdistanî heme yew î. Elewî, sunnî, dimilî, kurmanc, ma yew millet ê. Û Allah şima hemin ra razî bo. Ay ki şima omê, ay ki keda yin ina civînî ra derbaz bîya û ay ki înşallah ma agahdar kî malumat bidî ma. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Em spasiyên taybet jî ji Sidki Zilan re dikin ji ber ku di millî kirdkî axivî. Gelek spas. Îro hemiyê rengên kurdî li vir in ez gelek kêfxweş im. Niha jî Sekreterê Weqfa Îlmê Medresan Nîzamettin Yakışık dixwaze pêşwazî we bike.